Nêzîkî mehekê operasyonaka hêzên Tirkiya li Sinûrî ji layê devera Nêrwe û Rêkan û Dûskî Jûriya dest pê kiriye. Hewlatiyên hin gundên wan deveran jî didene diyarkirin ku rojane dengê teqekirin û topbarana li wê deverê dihête guhlêbûn û rez û baxên nêzîkî 10 gundên Nêrwe û Rêkan bi êk carî sotîne. Berî du roja gel kes û karên xwe çûne gundê xwe. Destpêkê wextê em çûn teqrîben çi şerê wisa me nedît destpêkê danê spêdê bes piştî nîvro diyar bû teyaret qesfê hat nêzîka 10 gunda ew gundên me bi çavê xwe dîtî ku bi rengekî berfireh hatine sotin û agir ber bûyê û. Tirê wekû vê dîmoyekê behsê mîzoc û heke tirê ser menteqê Dûskî û Hudûdê nêve û lîwan ve nûke gelek bi zehmet kevtî. Bey nûke yanî bes tayûr tesîm vê govê ji qesfa topê û tayûret yanî adekî keşif ke reserî denê topa tovênê vê govê. Navenda Çapemenî û Ragihandina HPK'ê jî di peywendiyekê de bo NRT daye diyarkirin ku rojane şerên dijwar li wan devera dihêne kirin û di encam de rez û baxên hin gundan sotîne û hewlatiyekî sivêlê Bakurê Kurdistanê jî şehîd ketiye. Navenda Çapemenî û HPK'ê ew jî daye diyarkirin ku hêzên Tirkiye dixwazin derbazî axa herêmê bibin lê ji layê gerîla ve rêgirî lê tête girtin. Çavdêrekê siyasî jî dibêje, mixabin ta nûke hikûmeta herêmê çi helwîst nebûyne. Di vê rê de em rexnê li hikûmeta Herêma Kurdistanê digirîn. Ev e çend e ev operasyona Tirka ya hatiye ser axa Kurdistanê û ya berdewam e heta nûke hîç lêdanek lêdwanek nehatiye dan û rexne nehatiye kirin. Em nizanin di kengî ev hikûmete hête deng û dê mafê hawelatiya pirsît. Devera Nêrwe û Rêkan û Dûskî Jûriya dikevine sinûrê nahya Şêladizê ya ser bi qeza Amêdiyê ve. Wekû hewlatiyên wan devera daye diyarkirin ku berî niha zêdebayî metirsiya bûrdûmanan. Xelkekê kêm qesta wan devera dikir ji bo sexbîriya rez û baxên xwe. Lê di niha de çi kesek neşid biçîta wan devera ji ber dijwariya şerî. Nîhat Ûremariyê, NRT, Nahiya Şêladizê.